Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Înşallah Xweda hez ke em ê îro dest bi sûrekî nû bikin. Ev sûrê han di nuzûlê de sûrê sisiya, sûrê qelem e. Malûm e Di Qur'ana pîroz de her sûrekî navekî wî heye. Ev sûrê han ev navê xwe ya di nav vî sûrê han de ji peyvikekî, ji kelîmekî, ji ayetekî digirin yan jî em bêjin di nava vî sûrê han de qisseyek heye behsa wî tê kirin ji wî navê xwe digire. Yan jî weke vî sûrê han di serê sûre de hinek herf, hinek kelîme, peyvik hene ji van navê xwe digire. Navê vîn sûrê han jî sûrê qelem e. Ji ber ku di destpêka vî sûrê han de ev peyvika han derbas dibe. Dîsa ji ber ku herfa yekemîn nûn e, ji vî sûrê han re gotine sûrê nûn jî. Yanî di navê vî hene, sûrê qelem yan jî sûrê nûn. Ji ber ku di vê di vî sûrê han de destpêkê de Rebbê Alemê dest bi dest vê destpêka sûre de ser qelemê son xwe got nûn wel qelemî ji ber vê yekê jî gotine ji ber muhîmiya qelemê Rebbê Alemê ev sûrê hanekê em bêjin bi vî navî hatiye navdayîn. Malûm e sûrê beriya vê sûrê Eleq bû. Rebbê Alemê bi vî sûrê hanekê bi emrê xwendinê dest pê kir, got Îqra yanî bixwîne. Ev jî zehf munasîb çêbû piştî xwendinê Rebbê Alemê ji me re behsa qelemê kir. Yanî em bêjin wisa eleqa wanekê bi hevdû ve heye. Yek jê temsîla xwendinê dike Îqra ya di duwa jî Wa ma yesturûn temsîla em bêjin nivîsandinê dike. Ev sûrê han sûrê Mekkî ye, li Mekkê nazil bûye. Di nuzûlê de sûrê sisiya ye, lê belê dema ku em dimeyîzênin di Qur'ana pîroz de sûrê 68 ye. Yanî di rêza Quranê de sûrê 68 ye û 52 heb ayet in, 300 peyvik in, 1456 herf in û fasila vî sûrê han jî nûn û mîm e. Yanî çawa fasila tey dawiya ayeta ya bi nûnê xilas dibe ya bi mîmê. Malûm e di şi'rê de em bêjine kafiye. Yanî ew ew dawiya em bêjin şi'rê ku wisa em li hevdû tînin jê re tê gotin şi'r malûm e. Înca ji ber ku Eger ku em wisa bêjin ji haşa ji Quranê re bêjin şi'r ev nakê ne ne caîz e. Ji ber vê yekê em bêjine fasila. Fasila vî vî sûrê han jî yanî di di dawiyê ayeta de nûn û mîm e. Malûm e ev sûrê han jî wekî wan sûrê Mekkiyê dî behsa eqîda Îslamê dike. Eqîda Dînê ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam aniye behsa wî dînî dike, eqîda Îslamê û behsa nubuweta Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam, behsa em bêjin ehlaqê rind, ehlaqê xweş, behsa têrkirina feqîr û belengaza ku însan alîkariya wanekê bike û dîsa behsa roja qiyametê îspata wê, behsa behsa em bêjin axiretê û behsa aqîbeta mumina û aqîbeta gunehkara çi ye behsa wê dike. Dîsa ev sûrê hanekê. Ewan însanê ku neyartiya dînê xwe da dikin û êrîşa dadixin û zimandirêjayiyê ê bi bal dînê xwe da û pêxemberê wî aleyhîsselatu wesselam ve dikin, wan tehdîd dike bi ezabekî bi êş û dîsa teseliyê dide pêxemberê xwe aleyhîsselatu wesselam. Îdî malûm e di vî sûreyê han de dema em meyzenin di destpêka sûre sûrê Qelem ayeta yek û di duwa de di vir de Rebbê alemê ewan muşrikê ku wisa em bêjin pêxemberê me aleyhîselatu weselam bi hinek nava îtham dikin wek em bêjin dibêjine mecnûn jê re haşa dibêjine dîn û ji te re bêjin wisa îftira lê dikin Rebbê alemê di vî sûrê di van ayetê han de wiha pêxemberê me aleyhîselatu weselam teskîn dike wî tesellî dike dibêje we înneke le'ala xuluqîn azîm ey Muhammed aleyhîselam tu li ser ehlaqkî em bêjin xweşî ser ehlaqkî rind î. Dîsa di vî sûrê han de Dema em meyzênin ewan muşrikê ku em bêjin yanî êrîşê dixine dadixin pêxemberê me aleyhîselatu wesselam Rebbê alemê wesfê wa yê xirab di vî sûrê han de dijimêre ji ayeta 50 heta 15 a. Dîsa di vî sûrê han de Rebbê alemê xisûsen Ewan muşrikê Mekkê, kafirê Mekkê, ewan kafirê ku nîmetê Rebbê alemê înkar dikin û naxwazin ku em bêjin heqê feqîra bidine wan, mafê feqîra bidine wanekê, belengaza bidine wanekê, Rebbê alemê di bi ayeta 17 heta 33 ya di van ayetê han de behsa Qissekê dike, qissa xwediyê bexça behsa wan dike. Dîsa di ayetê dî de jî di ayetê dî de jî Rebbê alemê behsa mu'min û însanê gunehkar wan tîne em bêjin hemberî hevdu û ji te re bêjim Rebbê alemê di van de em bêjin yanî Ewan gunahkarê ku, ewan kafirê ku em bêjin înkariya Rebbê alemê dikin, ew ê çi be li axirete ew ê rewşa wan çawa be, Rebbê alemê çi bîne serê wanekê di van ayeta de behsa wan dike û wanekê tehdîd dike di vê ayeta hanekê, Estaizu billah, Fezernî we men yukezzibu bihadel hedîs Dibe êdî tu wanekê tu ji min re berde van Kafirê ku em bêjin înkariyê dikin. Îdî di dawiya sûre de jî Rebbê Alemê dîsa Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam malûm e di wê halê teng de, wî halê giran de û eshabiyê xwe wisa di bin wan eziyet û tadeyiyê muşrika de Rebbê Alemê tesellîkê dide Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bi behskirina qissa Yûnus ala nebîna aleyhisselam bi vê jî teseliyê dide Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam û di dawiya sûre de jî Rebbê Alemê dibêje ev Qur'ana ha ji bo we şîret e û bîranîn e bi vî şeklî sûrê me xilas dibe sûrê Qelem. Êdî malûm e Ev sûrê hanekê her wekî me got bi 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 herfekî dest pê dike. Herfa nûnê, nûn. Malûm e nûn ew jî herfek ji herfê erebî ye. Çawa got zimanê kurdî de em bêjin herf hene, her wiha ev herfa hanekê herfek em bêjin ji sûr ji zimanê erebî ye. Yanî di vir de Nûn, Ereb di ji vir digotin bi rastî di ilmê tefsîrê de, di ilmê Quranê de ji vê herfa hane tê gotin ji van herfê ev herf û herfê dî jî wek em bêjin elîf lam mîm ya jî ha mîm, yasîn, taha, ev ev qaf, sad ev herf ji van herfa re Navek hatiye dayîn, ev nav jî hurûfê muqataa en ew ew herfê ku serbixwe ne yanî. Tênî malûm e dema ku herfek em bêjin yanî di nava peyvikê tikî de be însan dixwîne. Mesela em bêjin ne'budu em bêjine ne. Çima ji ber ku li serê ziber heye. Em bêjine ne'budu. Lê dema ku bi serbixwe be wek em bêjin hatibe jêkirin ji wê peyvikê bi serbixwe em bêjine nûn. Eger bû ziber û zêr û pêş li serê tune bin ji wan re tê gotin hurûfê muqataa. Îdî ev jî hurûfê herfek ji hurûfê muqataa ye. Îdî malûm e ev hurûfê muqataa got serê Qur'ana pîroz de ne. Weke me behs kir weke ha, mîm, ta, sîn, kaf, he, ya, eyn, sad, elîf, lam, mîm, sad. Ev herfê han mana we çi ye? Ji bo çi malûm e ti manekê wanekê em nizanin. Ti nayê misal nûn çi ye? Nizanin çi ye. Ya jî ha, mîm, qaf çi ye? Îdî gelo ev herfê han çi ne? Malûm e alimê Îslamê di derheqê van de gelek gotin gotine. Ez dixwazim çend heba ji vanakê ji we re bijimêrim. Yek jê gotine ev nakê navê Quranê ne. Navê Quranê ne. Hineka jî gotine ev nakê navê wan sûrê got serê kîjan sûrê bin ev navê wî sûrê ye. Mesela em bêjin me ev sûrê han me bi herfa nûnê me dest pê kir me got nûn ev mana wê ev e got ev sûre em bêjin sûrê nûn e. Ya jî hineka jî gotin ev nakê navê Xweda ne. Lê belê di vê mijarê de Raya ku tê ecibandin ji teref alimê Quranê ve, mufessirê Quranê ve, raya Hezret Ebû Bekir, Xweda jê razî bo, Îmamê Elî ye. Ew jî ev e ku gotine di her kîtabekî de sirrek heye. Û malûm e sirra Quranê jî evan herfê di serê Qurana pîroz de Ev jî sirra sirra Quranê jî ev in. Yanî sirra em bêjin di navbeyna Xweda û pêxemberî wî de sirra Quranê ev nakê jî ji wan sirran e. Îdî em nizanin mana wî çi ye. Ha ev nakê Rebbê alemê em bêjin bi vî sûrê hanekê dest pê bi van herfê hanekê dest pê kirî em îman tînin. Em em napirsin ji bo çi ye ji ber ku em mana we nekê nizanin. Lê belê tiştekî dî jî heye yanî ereb ev malum herfa nûnê herfeke erebî ye û evan muşrikê ku Quran em bêjin dihsand ewan jî bi vî zimanê erebî dipeyivîn. Yanî zanîbûn herfa nûnê çi ye. Lê belê divê Di vê mijarê de nek alima gotine, divê dema ku bi vê herfa han dest pê dike Quran, bi bala wan însana dikişîne bal xwe ve nûn yanî bala wan dikişîne bal xwe ve her wekî tu em bêjin tu balyoz li serê waxî bi vê herfa hanekê û her wekî em bêjin bi vê herfa hanekê Rebbê alemê ji wan re meydan dixwîne. Yanî dîsa ciya me Ayşe Xweda jê razî be dîsa bi jê re hatiye rîwayetkirin rîwayetekî de dibêje yanî ev nake ji îcaza Quranê ku Rebbê alemê di serê van sûreyan de ev herfê hanekê çawa bi cî aniye çawa bi cî em bêjin daniye wê dirê wisa em bêjin mana wê xira nabe maneke xweş rind jê derkeve yani ev ev ancax Quran vê bike wekî dî di kelamê beşera de ev çiştê hanekê ne mumkun e îdî gotine bi vê herfa hanekê Rebbê alemê meydan dixwîne ji mumîna re her wekî bêje haşa ji kafira re ji wa wa kafira wa muşrika re bêje yanî eger hûn dibêjin ev gotin ev xeberdan ev ev ayet ayetê Muhammed aleyhisselam haşa Gul cem xwe edilandiye, ez ji te re bêjim ji ber xwe ve nivîsandiye û ev nekê gotinê beşer in, gotinê însanan e. Ka win jî weke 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 van ayetê Quranê em bêjin ayet nedî win jî bîn. Yani win jî ayet na binivîsînin da ku em bêjin em vê vê îdia we em qebûl bikin lê belê Rebbê alemê di wî zemanê de heta roja me jî Ku ji temamê muşrika re meydan xwend, heta îro kesekî ayetin em bêjin sûrenin weke Quranê ne nivîsandine û nikarin binivîsînin jî. Tê Rebbê Alem di sûrê Beqere de dibêje, dibêje, Ve în kuntum fî reybin mimma nezzelna ala abdîna. Fe'tû bi sûretin min mîthlihî wed'û şuhedâekum min dûnillâhi în kuntum sâdiqîn fe'in lem tef'alû ve len tef'alû fetteqû'n nârelletî veqûdûhe'n-nâsu vel-hicâre u'iddet lil-kâfirîn. Dibêje eger hûn di reybê de bin, hûn şekê û gumanê de bin ku ev ayetê han ne ayetê Xweda ne, hûn jî sûretekî weke vî sûrê Quranê hûn bînin û gazî temamê alîkarê xwe jî bikin, hevalbendê xwe jî bikin, bere tev wer ji xeynî Xweda we neanî û nikarin bînin jî heta roja qiyametê. Êdî ev nakê meydan dixwîne Rebbê alemê ji van muşrika re. Îca ev hurûfê muqetta'a ku di serê Qur'ana Kerîm de yanî exleb manê ku em bêjin ji wan re hatî gotin ev in. Yanî em bêjin Hamîm, Yasîn ev herf çi herf in? Ev hurûfê muqetta'a ne. Em bêjin em jî weke Îmamê Elî û Hezretê Ebûbekir em bêjin ev nake sirrê Qur'anê ne, me îman pê anî, em nizanin mana wê nake, em nizanin çi ye. Îdî ev nûn çi ye? Nûn Derheqê vê de malûm e evan alimê hanekê ev manê han li wan xistine ji bo xatirê ku em bêjin pêşiya însanê ku bixwazin ku şubhe û gumana bixine serê mislimana de ji bo xatirê riya wan bigirin yanî gotin ka mana vê çi ye em bi serê bifikirin bi vî şeklê manan lê xistine yek jê jî mana herfa nûnê. Nûn dema bêjin nûn tê çi manê? Yek jî gotine alimê Îslamê û ji te re bêjim mufesira yek ji van jî Îbnu Abbas e Xweda jê razî be gotiye ev nûn mana masî ye. Ê tu dibêjî te ev mana te ji kur derxist mesela di Qur'ana Kerîm de mîsala vê tîne tê dema Rabbê Alemê behsa Yunus ala nebîna û aleyhî selam dike bije we zen nûn yanî xwediyê nûn xwediyê masî divê av ayeta hanekê delîle ku mana nûnê Mana masî ye. Dîsa gotine ev nûn mana tê de berê berê em bêjin wiha qelem hebûn qelem. Qelemê ku bi hibrê dişixulîn. Caman weke taskeke piçûk hebû ji serê qelema xwe tê wisa em bêjin ji zilika wa çêdikirin tê dadikirin wisa dinivîsandin. Dibe ew qotîka ku Tê de em bêjin hibr heye, navê wê qotîkê nûn e. Yanî tê de malûma qelem û ew bûnekî wisa li hevdu tên ku tê mana nûnê jî manek jê jî ev e. Hinekan jî gotine mana nûnê ji vir di vir de Ev neke navê Rehman ew nûna dawiya wê gotine em bêjin tê wê manê. Di vê mijarê de gelek em bêjin ray hatine ziman. Ji van rayê hanekê me çend heb me ji we re me beyan kirin. Fexredînê Razî Xweda jê razî be gotiye di vir de mana nûnê Mana navê vî sûrê hanekê. Û dîsa ev nûn dîsa em bêjin meydanê ji kafira re dixwîne, meydanê ji we re dixwîne. Em bêjin ji kafira re go ev kelam kelamê Rebbê alemê ye. Ji xwe yanî Di ev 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 xîtaba hanekê ku bi vî şekilê bi van herfê hanekê Quran dest pê kiriye ev xasê bi Quranê ye. Yanî win ereb in em bêjin di zimanê erebî de ewqas pêş ve çûne malûm e te ew şairê wan meşhûr bin em bêjin win nikarin weke vê nakê win em bêjin binivîsin digel ku Zimanê erebî zimanê we ye jî lê belê hûn nikarin weke vê Quranê hûn sûrekî weke sûrê Quranê hûn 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 bînin. Yanî Quran rast e bi erebî ye erebî ye lê belê erebiya Quranê xasê bi Rebbê alemê ye. Yanî ew gotin ew ew uslûb ne mimkun e ku însan bi wê uslûbê Em bêjin xeber bide, binivîsîne. Ji ber vê yekê însanê şareza, însanê aqilmend, em bêjin ku ev ayetê han xwendine, pê re pê re îman anîne. Ê ku îman neanîne jî ji înada xwe, ji kufra xwe neanîne. Ne ku em bêjin haşa di Quranê de kêmasîk dîtine, ne ji vê nakê. Îdî ev Qurana hanekê bi zimanê erebî ye, lê belê ev erebîya han jî xasê bi Rabbê alemê ve ye. Ji bo vê yekê yanî tu nikarî em bêjin Quranê kelîmê wê tu ji cî bileqînî, tu biguherînî. Dema ji ciyê wê tê leqandin mane diguhere. Mane diguhere. Û ew letafeta wenekê, ew delaliya wenekê winda dibe. Dema ku em bêjin ayet têne xwendin tê yani însanekî nizan bi erebî jî, nizan bi erebî jî dema Quran tê xwendin û dema gotinê însanekê tên gotin, însan ferq dike ku kîjan Quran e, kîjan gotinê însan e. Însan eger ku nizanibe Quran jî çi ye, Quran nexwendibe jî ev Uslûba hanekê uslûba Rebbê Alemê ye ku xasê bi Qur'ana Kerîm e. Îdî bi vê nûnê jî Rebbê Alemê ji van muşrika re, ji van kafira re Rebbê Alemê meydan dixwîne ku ew nekê nikarin weke vê Qur'anê em bêjin ji xwe nikarin Qur'anê wek kitabekê binivîsînin, nikarin sûrekê biçûk jî bînin Em bêjin ji bo xatir ku bibe nezîre ji vê Qur'ana han re. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatina dawiya bernameya xwe, heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.